de here, bi pêş de here, dijmin li paş man, alhoyê azad senger neberdan, lewma tu mayî mestirîn dastan, bûyî lêveger li hemî cîhan, li hemî cîhan. Ebro Encûmenê Afretan gel afretên Zaxo li gel Sendîka Hunermendên Zaxo xwe pêşengî kir vê helkefta mezin bo vekirina pêşengeha kaşankarî û sih afretên keç ku ruha neteweyî hejêkirina welatî wel me kiriye. Ebro em jî afretên Zaxo xwe pêşeng bibînîn li van van Tabloyên em ê hatine hilawîstin hemî afreta Kurd destbandîne di wê hizira xwe de ku afreta Kurd afreta ka xwedan şiyan e, xwedan biryar e, şiyan demê şoreşa de xizmeta gelê xwe bikir, welatê xwe bikir, dayika şehîdan e, dayika pêşmergan e, her dem dilsoza welatê xwe bî em jî em em ne kêmtirîn ji wan di ev rêbaza pîroz. Rêbaza Barzaniyê Nemir em di vê qutabxanê de mezin bîne, em biçin em li pêşengeheka vê hizirê, hizirê neteweyî vekîn, bi alîkariya Leqaheş têkoşer hevdem pêşengek gel me biçin xizmeta afreta devera xwe bikin. Zor spas. Bi navê Xwedayê Hesen Osman êdî bêyeweriye şarzeyê Tabaxê di saliya de damezrandina Partî Demokratîk Kurdistan li 46ê û hatina yan bûna Serok Mesûd Barzanî her di wê salê de bi rastî tiştekî gelek mefadar bû bo me çunke em miletekî Kurd miletekî her çar laye me dijî heye me divê diviya dî wextî de bizavek hebitin rêberek hebitin û vî miletê henê pişt karekê bikitin û vî gelê henê hişyar bikin. Hişyarbîn ji çi ye? Bi vê rêkeke tenzîmkirinê yanî berevaniyê em bikîn belê em ji miletekî em ji hejî ne em ji daxwazê dikîn me ji mafek hebin. Ev mafê henê bo me bimînit û nebîn koleyê di dijmin û neyarê xwe dûr berê me bên çawa bibên me biçewisînîn û me paş ve bibin nexêr. Şoreşê dest pê kir û şoreş berdewam bî û piştî demî û heta heke ji saliya dawê her sal bîreweriya vê saliya da pîroz miletê Kurd hemî keyfa wan pê xweş e û dizanin belê bîreka dî dubare hate bîra me. Em şoreşê dikîn, şoreşa me ne bo kesî ye, şoreşa me bo vî gelê hêjar e û em hemî dê bîn qurban û em hemî her yek di mala xwe de pêşmerge ye, em berevanî û xebatê dikîn bo miletê xwe. Ev e tiştekî fer e û çi kêmasî jî me nebêt alemek bêtin an kesanek bêtin me paş ve bibitin bêjin belê miletê Kurd miletekî ne hejî jiyanê ye belê em hejî jiyanê ne me jiyan divêt me jiyan bo xwe jî divêtin bo her kesekî divêtin belê ew kesanê bên me bê minet bikin û bêjin nexêr hûn nehejîne em bê minet dê dijî wî rawestîn û em mirovatiyê hez dikin ji mirovatiyê hez dikin û em xwedan milet in û dê xwedan milet bin û em hîç rojekê qebûl nakîn her kesek bêt xaka me dagir bikitin ji çi parçê parça Kurdistanê bitin çunke Kurdistan ne parçe bî Kurdistan yek parçe ye dijminayê kirî çar parçe da çi parçê serê xwe rakir bişêtin bi sanahî zal bibitin li ser belê elhemdillah noke û gencê di me û lawê di me û em pê gihiştîne û hemî bi zevê dizanîn. Kes ji me bo kesê nakin. Em hemî bo vî miletê hedikin û em qurbanê di vî miletî ne û dê qurban jî bîn. Mirin ya fer e bes mirin di rêka welatî de serferazî ye bo me. Mirin fer e di rêka welatî de serferazî ye bo me û dê serê me bilind bitin înşaallah heriş wî demî û heta noke û heta piştî me jî Em dê berrevanî kîn heta mafê xwe em bi dest xwe ve neynîn, em ji hîç kesekê qebûl nakîn bêtin dagîrker bibe dagîrker û xaka me dagîr kitin. û her çend saleke di sê bajarê me dagir bikitin û xwîna me pir bikitin bi keyf û şadî ew li ser hest û hizr bîrê me biçeritin. Nexêr em wê qebûl nakîn, em Kurd în, me Kurdatiya xwe dibêtin, me zimanê xwe yê hey, me keltorê xwe yê hey, ev ê tenê hemî diviya em ragirîn û bizanîn ka bav û kalêk me bo me çi kirine û çend şoreş kirine û em ji dil pey wan çîn û dibîn qurbanê vî welatî û domehiyê ji sopasiya kanalê we dikim û digel vê çavpêkeftinê digel me ez jî wekî hozanvanek pişikdar bîm evroke divê kora helbest xwendinê de û min jî bi derbirîna xwe diyar kir bi helbestekê. Û ew helbeste jî dê pêşmerge bim heta hetaya dê xebatker bim çend giyan maye çend gulle topa bêxin sîngê min benkên qinarê babin qirka min el ser soza xwe hîç lê venabim dinya wergerit ez hinda nabim dê pêşmerge bim da biçim bo pêş hindî Barzanî evroke serkêş hindî Barzanî evroke serkêş dubare sipasya.